Mexmûrê. Ji bername Rojeva Mexmûrê dem baş guhdarvanên hêja. Di seyê demek Rojeva Mexmûrê 8 Adarê Roja Jinên Kedkarên Cîhanê li we guhdarvanên hêjan û tevahî jinan pîroz dikin. Di vê xeleka bernameya xwe de em ê bi mêvanên xwe re girîngiya 8 Adarê, pêşketin û destkeftî, êriş û zextên li ser jinan tên pêkanîn bi berfirehî biaxivin. Mêvanên me yê bernameyê jî Mamosta Hazar Nerexî û Hevberdevka Komîteya Çalakiyan ya Mexmûrê Ezîma Avyanê li gel me ye. Hûn bi xêr hatin û 8 Adarê li we jî pîroz be. Sağ bî spas. Em ji Mamosta Hazar dest pê bikin. Mamosta wate û girîngiya 8 Adarê çi ye û taybet çi girîngiya vê rojê ji bo jinên Kurdan heye? Di serî de di kesayeta hemû şehîdên meha Adarê de em tevayî şehîdên tekoşîna azadiyê bi bîr tînin, bejna xwe li ber wan ditewînin. Yekem weke em 8 Adarê bêjin em li Rêbertiya Mirovahiyê, Rêber Apo, tevayî jinên ku îro di kozik û çeperên şer de li ber xwe didin tekoşîn dikin weke YJA Star em bêjin em li wa pîroz dikin û tevayî dîlên azadiyê jinên ku îro em bêjin di zîndana de ne zîndankirî ne ama bi rastiya xwe de em bêjin jinên ku azad in bi destê dijmin hatine zîndankirin ama ji ber ku fikir û mejiyê wa azad in îro dîl girtine em 8 Adarê bi taybet li wa jinan pîroz dikin û li tevayî jinên kedkar jinên ku em bêjin di berdêla azadiyê de di ora azadiyê de hem ked dane hem canê xwe feda kirine em li wan pîroz dikin û carek din jî em li tevayî dayikên şehîda pîroz dikin. Bi rastî dema ku mirov roja 8 Adarê dibêje yan jî meha Adarê dibêje ne wisa hêsan e ku mirov bêje roja 8 Adarê. Yani bi berdêlên gelek giran, bi berdêlên gelek giranbuha hatine heya vê rojê. Yani sed salên ku derbas bûne bi salan e tekoşîna ku tê kirin, her sala ku derbas dibe ev tekoşîn hîna tê mezin kirin. Ama dîrokekî vê heye yani dîrokekî kevnar, dîrokekî berdêlên giranbuha hatine heya roja me a îro. Mînaka viya ji em bêjin salên 1800an de Zîhniyeta mêrdewlet, zîhniyetekî ku li beramberî em bêjin tevayî keda jinan, tevayî hêza jinan, rastiya jinê yanî nekarina xwe raber bikin, nekarina xwe li beramberî wê bigirin. Keda ku jin dide û zilam dide, demjimîrê ku jin dixebite û zilam dixebite, rexmê ku weke hev e ama keda jinê ya ku heyî li wir xwarin, em bêjin bêmafî li wê kirin. Li beramberî viya jinên ku serî hildane li beramberî wê çalakiya birsîbûnê di fabrîqeyekê de ku dest pê kirine, beramberî çalakiya xweneragirtina zîhniyeta ku faşîzm, zîhniyeta dewletê, zîhniyeta zilam salarî, mêr salarî li beramberî viya bertekên ku derketine nekarin xwe beramberî jinan rabigirin, nekarin xwe beramberî rastiya jinê, hebûna jinê rabigirin. Di wê derê de weke ku tê zanîn 124 jin hatibûn şewitandin, hatibûn qetilkirin. Li gel viya û her sala ku derbas bûyî her tim tekoşînek hatiye destpêkirin. Her roja ku derbas bûye li beramberî vê zîhniyetê, li beramberî vê bêmafiyê, li beramberî ku jin weke metayekê dîtin, jin weke em bêjin jiyan nedîtin, jin dayik nedîtin, jin xuşk nedîtin yan jî jin em bêjin hêza jiyanê avakirinê nedîtin. Beramberî vê her tim xwestine jinê tune bikin, her tim xwestine jinê bin bixin, her tim xwestine hêza jinê ya heyî winda bikin û ji bo xwe bikin mal. Yani em bêjin mêrên ku îro di gelek astan de em bêjin hêzên ku heyî ji bo xwe dibînin, malê xwe dibînin ama rastiya wê ne wisa ye. Yani hemû hêza jinê ye, hemû afirînerên ku jinê afirandine ji bo xwe, ji bo dewlet, ji bo desthilatdariya xwe her tim bi kar anîne û hinekî din pêş xistine, modern kirine. Ama rastiya vê de jî em bêjin hemû bingehê ku jinê dane avakirin. Ama ji bo vê ji jinê bistîne û ji bo xwe bike mal, her tim beramberî jinê şerekî qirêj yanî bi her şêwazî şer hatiye meşandin. Psîkolojî be, şerê taybet be, şerê fîzîkî be, êrîşkirin be. Bi hemû şêwazên ku îro jî em dibînin heye, îro jî tê meşandin. Di wê demê heya roja îro em bêjin rexmê ku em 224. Çar sal derbas dibe ku roja me a îro eger em wisa hinekê jî biçin hîna ew êrîş, hîna ew faşîzm, hîna ew bêmafî, ew zîhniyeta ku her tim wisa çi qirêjiyên heyî di xwe de kom kirî weke dewlet bi nav dikî yanî rastiya wê jî di vir de zaten diyar dibe ji ber ku rojane jî em bi êrîşên wisa re rû bi rû tên. Dema ku em êrîşekî nû dibînin beramberî jinê Em yekser li dîrokê vedigerin ji ber ku hîna ew zîhniyeta ku hatiye afirandin, ew zîhniyeta ku hatiye amadekirin her diçe xwe zêdetir dike, hîn zêdetir beramberî viya tekoşîn. Yanî tiştê ku em dibînin tekoşînekî ku heyî tirsa ji wê tekoşînê ye. Wek me niha jî anî ziman ji ber ku armanca jinê azadkirin e. Yanî azadiya ku em qala wê dikin ne ku bi fîzîkî tenê. Ji ber ku weke fîzîkî em bêjin em azad in, hevalên me yê îro di zîndanan de jinên ku îro tekoşîna azadiyê dimeşînin, tekoşîna fikrî dimeşînin, jinên ku herî azad ew in û di vir de em ji bîr nekin jinê herî azad Yeja Star e. Ji ber ku tekoşînekê ew didin meşandin hem aliyê fîzîkî, hem aliyê mejî, hem aliyê îdeolojî, aliyê din beramberî mêr tekoşînekî wisa didin meşandin. Hele tilîliyekî jinên Yeja Starê dema ku tê bihîstin Yanî rixmê ku em gelek jê dûr in, rixmê ku em bêjin di navbeyna me di navbera me de yanî mesafeyên pir mezin hene ema em dengekî wa di TV de bîle dibihîstin em heyecan dibin. Em li xwe. Çalakiya Girê Cûdî de jî hat bihîstin. Bi taybet em bêjin her du çalakiyên herî dawî hatin dema dengê hevalê jin tê, dengê Yeja Star tê wisa hêzekî cuda di me de ava dibe. Yanî em jî dixwazin bi rastî bibin xwedî wê hêzê, bibin xwedî wê zanabînê. Ji ber ku em çiqas bêjin em azad in, rastiya ku heyî dijminê beramberî me ye, bi fîzîkî êrîş dike, bi psîkolojî êrîş dike, bi çi şêwazî êrîş dike bila bike, ema ji ber ku em di wê zanabûnê de ne, em xwedî du hêzên sereke ne. Yek hevalên me yên li zîndana îro tekoşîn dikin, yek jî hevalên me yên YJA Star Tekoşînekî beramberî em bêjin tevayî zêhniyeta mêr dike. Gelek spas dikin. Dê ez mam kêmekî behsa êşên ku jinan kişandî bikin. Roj nîne ku jin ji aliyê mêr ve neyê qetilkirin. Gelo sedem çi ye ku jin ev qas tê hedefgirtin û tê qetilkirin? Seydem heştê Adarê Rêbertî hemû girtiyên zindanê pîroz dikî. Hevalên hûl çepera de berxwedaniyê dikin, şer dikin, em law pîroz dikî. Em dil û can silavê xwe ji wan re rê dikîn. Va çalakiya ew dikin, em serkeftinê ji bo ya dixwazin hevalên çepera de niha şer dikin. Rastî jin êşkişandina jinê mesela gê hêla malbatê de û hêla dewletê de wey bîje di ciha de îşa jinê îş tê kişandin. Hin jin zelam kolê dewletê ye, jin kolê zelamê bî. Vêca îş ji destê her du mila jinê dikêşa. Dewletê zelamî dikir, zelamî jî jinê dikir. Beramberî we qesê jin mesela gê hêza xwe nedîtin, xwe zeîf dîtin, ji xwe bêhîvî bîn. Bîje dewleta zalim ji destê dewletê vê hêzê digirtin, yê me ez ê ji kê bigirime. Jinê her xwe kêm dîtiye, her xwe mirî dîtiye. Çi bîjê mesela gê salên heştî û nehê wê demê nayê bîra me belkî hingê em wê demê zarok bî wê dî ema şû hir ve mesela gê piştî me rêxistin nas kirî û em ketî nav rêxistinê de mesela gê em koçber bî em hatî vada û perwerdên rêxistinê re mesela gê derbas kirin û Guhdarkirina dengê Rêbertî, axaftinên Rêbertî ser jinê hinekê me hêz girtiye, hinekê me qewet girtiye, hinekê wey însanekê nivistî bi ji xew rabî bitin. Niho jin ji demê berê çête, niho xwe xwedî derdikeve, niho jin ji dibîje mafê min jî heye, çawa zalim dikare biçe her derî jiyan bikitin, jiyanê bixanzitin. Jin jî niho li gorî wê wê tevgerê de ye. Niho sedqetî ji berê jin çête hişyar bûye û zalim jî ketiye wê ferqê de. Çiqas jin serê xwe rit dike, zalim jî beramberî wê weqesê wê jinê heqaretê dikitin. Em ê dibînî sada jinê tên qetilkirin yê tê kuştin. Ji çi ye? Çimku jinê fikê rêbertî xwe pêşê xistiye, zana bûye, hişyar bûye. Li dîroka kevn fetkit dîroka nû zivirê dêmekî heyha ew jina nivistî îro rabiye ser piya bila li xwe xwedî derkeve. Ew jî însan e ez jî însan e. Mafê wî ye jiyan bike mafê min e ez jî jiyan bike. Ama sace de jin malê de kolekirin mekîna zarogan e zaroga bîne zaroga xwedî ke û xwarin çêke û mafê jinê nîne derkeve ji derve. Rastî demê zemanê me de jî Mêvanek bihatiya malbatê mesela kî digot bila jin neçe pîşa mêvana ve şerm e yan guneh e yan ew jinê serî te bila kefîl serî be bila serê xwe neke her wê jinê difetisîne ji ber bi navê gunhî de û îslamê de û edet de û malbata min bila sernifs nebit û bila malbata min rezîl nebe li civakê de Bila ayla min nexamtî bitin, bila ayla min dernekevitin, kesek ayla min de. Rastî niho jî gelê ciha me ser gez xwe bî me şate çûme me xwarin li danî mêvan malê de me gore ser xwarinê got şerme mêvan in mal de ez nema dikare bê ser sînê xwarin. Ê tu cayek wî însan e ew ji ma çimku zalam e eyne tu cayê wî ma ne Xwedê Tealê bonî rih daye ser wî jî daye ser te jî. Çi bêmafî ye derheqê jinê de me ser ge qis. Rast e ew zalam jî. Ne ew dayike wî zalamî tînî dinyayê ew jî weledê wê ye mezin kî ye xwedî kî ye. Gelek ew bihizirê gelo ew dayika xwedî kî wê dayikê ev keç jî xwedî kî ye mezin kiriye. Rebbil Alemîn ti ewê dî nêxistiye navbera wê zalamî û wê jinê de bîjî tê here viyê hû bike. Em bin dînê îslamê de xweparastinê, xwefêmnekirinê, paşverûtiya dewletê jin kîne kole. Dane şikestin. Vîca jin nakeve ferqê de ev zalim çi qe hêza wî heye, we qe hêza min jî heye. Ez jî dikare xwe xwedî derkeve, mafê min ê kedê heye, yê xebatê heye, ez jî bikeve her xebatê de kar bike. Niho mesela gê jin derdikeve televîzyonê taxivitin, aîleyê derdorê bitin bijî. A jina filan kesî çû filan cihî çima. Yê ji zalimê re bijî me segê çi basqê ser piyega xwe ke hala filan kesî rû ser texi. Nabîje ez serbilind e piyega me pêş ketiye zana bûye derketiye televîzyonê taxivitin mafê wê heye çiqe mafê me heye weqe wê jî heye bila derbikeve bila kar bike bila ne em dixwazî Her jin kole be, her kolê malê bitin û yê aîlê bitin, mafê wê nînitin. Rastî wê hêlê de niho gelê ji demê berê pêşketîtin çêbûye jinê re. Ew jî saxiya serê rêbertî, fikrê rêbertî xwe zana ke pêş ketiye. Gelek spas dikin. Mamosta Hazar beriya ku pkk bê damezrandin, rewşa jinan ji ya niha cudatir û ev eşkere û zelal e. Em kêmekî behsa beriya pkk û piştî pkk bikin. Bi avabûna PKK'ê re çi guhertin di hêla jinan de çêbûn? Em bijin taybet ev xalekî sereke bû ji bo avakirina PKK'ê Rêbertî xala yekem azadiya em bêjin gelan, azadiya civakê di azadiya jinê de binav kir. Eger ku Rêbertî dibêje civakekî ku jin tê de ne azad be ew civak bi xwe ne azad e. Yanî bindest dimîne. Azadiyekî Bi jinê re tê destgirtin û tekoşînekî ku li ser vê xalê weke bingeh hatiye destpêkirin, mirov vê çi fam dike yanî em weke jin çi fam dikin, em weke jin çima ji xwe re vê girîng dibînin, rastiya ku beriya PKK em tînin ber çav belkî wek dayanî ziman ji temenê me yê ku em bêjin beriya PKK wisa nîne yanî berî PKK Em hîna ji dayik nebûne ema çîrokên ku dayikên me, pîrikên me ji me re gotin û jiyana wan ku her tim me guhdar kiriye. Ji ber ku em bêjin em di temenekî zarokatî penabertiyê de mezin bûn her tim me li çîrokên pîrikên xwe, bapîrên xwe, dayikên xwe guhdar kirine û em civakekî ku bi çîrokên malbatî, bi çîrokên em bêjin Êşên ku malbatên me, gelê me, wargeha me ji dewletê kişandî re mezin bûne. Bêyî ku em bêjin em di bi telefon û televizyon tiştên teknîkê mijûl bibin ji ber ku jiyanekê ku penabertî me jiyan kir di derfetên me yên wisa tune bûn. Heya em bêjin ev salê dawî ev jî ji bo me yanî avantajekî mezin e ku me karî em bibin xwedî rastiya jiyana Em bêjin gelê xwe, rastiya jiyana civaka xwe, rastiya jiyana malbata xwe, dayikên xwe. Dayê gelek tişt anîn ziman hanî rastî jin çiqas. Em dibêjin niha cuda ye û wê demê cuda ye. Yanî kolekirina jinê ya du caran hem di aliyê dewletê de hem di aliyê zilam de û jinê ji xwe kêm dîtin. Ji ber ku rastiya ku diditê tu dibêje ya tu 40 cara ji yekê re bêjî tu dînî li xwe dizivire dibêje dêmek ku ez dînim. Qebûl dike. Qebûl dike. Êdî dema ku jin du cara tê kolekirin ne ku jin dixwaze kole bibe, ne ku jin dixwaze wê bêmafiya heyî qebîl bike. Dibêje mestê dema ku carek lê diheytîne yanî çi dibêjin dema yek darekê lê bide û hezar dara lê bide dibêje eynî tişt e. Ev çi ye zêhniyeta zilam e yanî dema min carekê ku te bêdeng be xilas êdî mafê te nîne. Yanî çima dibêjin 40 dar û darek wek hev e. Yanî ema rastiya vê tekoşîna tu rojekê bikî û hezar roja bikî ne wek hev e. Rastiya wê çiqas tu tekoşîn dikî tu ewqas serdikevî. Beramberî viya mesela em bêjin beriya rêxistinê tu mafekî jinê nîne û heya niha em bêjin ji derveyî weke tevgera PKK em bêjin weke tevgera Apoyî weke tevgerekî jin ya ku di vê tevgerê de mezin bûyî ji derveyî wê li cihekî din azadiyekî yan ji mafekî jinê wekû em dibêjin nîne. Yanî jiyana ku em jiyan dikin, azadiya ku em qala wê dikin li cihek din ev nîne. Tenê tiştên ku ji bo we dikin çi ye? Tu dibêjin jin azad e, mafê jinê heye ema cihê wê diyar e. Yanî tu ti cara ser zilam nakevî. Wekî me toyê tê karanîn jî. Eynen di heman demê de me beriya niha ji anibî ziman jin weke metayekê tê karanîn. Weke dayê gotî weke fabrîqeyekê zaroka tê karanîn. Heya roja îro jî ev heye. Yanî em bêjin di astekê de hanî weke ABD em bêjin bi taybet gotine mesê yanî ji ber ku ew desthilatdar e ya. Zîhniyeta kapîtalîst desthilatdar e. Ew diyar dike roja jinê heye. Heştê Adarê demek ku tevayî hêza jinê di rojekê de dibêje vê rojê ji te re û besî te ye. Ema pêwist e em çi bikin? Erê rojekî me yê pîroz e, rojekî ku em lê xwedî derdikevin. Ema ne tenê rojekî. Em her roj ji bo xwe heştê Adarê dinirxînin. Bi taybet Rêbertî ji bo me her roj kiriye roja heştê Adarê, roja têkoşînê, roja berxwedanê. Ema beriya vê nîne. Beriya vê tenê tu dikarî biçî karê mala xwe bikî, tu dikarî li zarokê xwe mêze bikî. Yanî ew mafê te heye ku tu di nava mala xwe de bikarî çend gotina bikî. Ema dema zilam hat tu nikarî. Di heman demê de mafekî te yê ku tu bikarî weke jinekê rastiya ku heye yan ji weke jinekê tu bikarî biçî heya em bêjin diçin sûkê jinekî bi serê xwe tenê nikare biçe ji bo xwe hinek tişt bikire yan jî nikare bi serê xwe tenê biçe mala cîranê xwe yan jî hele bêjin cihekî hinekê ji wa dûr be jinek bi serê xwe taybet wek dayê gotî bêkefî nikare biçe. Yanî bin navê îslamê re, bin navê xweparastinê de, bin navê ehlaq de, bin navê namûsê de hanî jin namûsa xwe dibîne ya malê xwe dibîne, milkê xwe dibîne. Li ser viya her tişt li ser jinê ferzkirin, her tişt li ser jinê dana ferzkirin. Bin vî navî de gelek rê û rêbazên ku jinê kole kirine, jinê tune kirine, Heya astên ku jin ji jinîtiya xwe derxistine, rastiya jin nîne. Mesê mirov dikare mînakekê wisa bide di şerê eşîrên wê demê de ji ber ku gelek derdikeve demê jinek eşîr û eşîr şer dike jinekî bi kêleka zilam şer dike dibêje ev jin zilam e. Weke zilam e. Yanî çi ye? Jin nîne aslında yanî ew hêz ne ya wê ye. Hêz ya zilam e. Ema rastî ne ew e. Hêza jinê ku îro em dibînin ya ji astar çawa li beramberî zilam şer dike. Nimûna vê ya ku li ber çavan e ji em bêjin weke hêza YJA-Star, YPJ û hêza jin ku li îro li Şengalê li beramberî tevayî kiryarên ku mêr dewlet û tevayî hêzên ku komploger in, hêzê ku li beramberî em bêjin mirovahiyê, beramberî jin, beramberî em bêjin tevayî Destkeftiyên ku jin bi dest xistiye û rastiya jinê têkoşînekî ku jin beramberî ve dide meşandin weke em bêjin mêr, weke zîhniyeta kapîtal, weke em bêjin hemû zîhniyetên dijberî rastiya jinê û rastiya em bêjin dayikê didin meşandin li beramberî viya jinên ku îro tekoşîn dikin, jinê ku îro li ber xwe didin, îro li cîhanê deng vedane. Spas dikin de ez mamosta Hazar jî wisa kêmekê behs kir. Rastî jî pkk bû hêviyek mezin ji bo jinan. Em dibînin ku niha li her çar aliyên welat û dervê welat jin ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo li ser lingan in. Gelo çawa çêbû ku ev qoz jin bi Rêber Apo ve hate girêdan û azadiya xwe bi azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ve dibînin? Rast e, min me serî de got, me got fikrê Rêbertî va jina xwe rêxistin kî ye. Lazim e çawa me xwe rêxistin kî ye em li xwedê Rêbertî derbikevin. Şev û rojê xwe em ser piya bin. Em ji bo serokatiyê çi dibe bila bibitin, canê me ji berdêl biçitin em fîzîkî Rêbertî azad bikin. Çim got îro em saxiya seyê Rêbertî em jin hev kom dibin, em çalakiyê xwe dikin, em meşê xwe dikin, em daxuyaniyê xwe didin. Mesela gê niho Bakurê Kurdistanê vê demê de ew qas zirûfê nexweş de mesela gê pêşengtiya hilbijartinê de ya heştê adarê de jin pêşeng in niho. Mesela gê şerê çiya de niho wek hevilê jin pêşeng in. Dijmin jî ji fikrê Rêbertî dizane jin xwe pêşê xistiye û zanakiye û Rêbertî xwedî derketiye niho jina hedef digirin. Wek çend jinên pêşeng mesela gê Rojava de hevalên me yê Gazî hatin qetilkirin, hevalên me yê Silêmaniyê yên pêşeng hatin qetilkirin, eyne Kerkûkê. Ê zanitin demê ew jin hat rêxistinkirin, hat zanakirin kes nema dikare fikrê wa bide sekinandin, pîşiya wa bigire yan wa jina bê qewet bikitin. Demê jin qeweta wa yek bitin Û hêza xwe çi ke, kes nema dikare hêza jin bisekinîne. Çimku fikrê Rêbertî xwe rêxistin dikin. Êketî û hevgirtina xwe mesela gêj fikrê Rêbertî çêdikitin. Kes nema dikare wa jina mesela gêj hevdu qut bikin. Demê jinek ku ne rêxistinkî bitin, fikrê Rêbertî xwe rêxistinekî bitin, ew jin zaten miriye. Kolê malê ye, kolê zarokan e, yê zalamê ye. Vîca rê fikrê Rêbertî niho her derî jin rabiye ser piya. Îşela ev salê bibe sala azadiya Rêbertî, îşela em ê serokatiyê xwe re azad jiyan bikin. Gelek spas dikin. Mamoste em dibînin ku niha gerîlayên jin yên YJA Starê bi salan e li hember artêşa milî ya dewleta Tirk a dagirker şer dikin û derbeyê mezin li dagirkeran dixin. Hûn vê hêza jin ya leşkerî û siyasî çawa dinirxînin? Giştî tiştên ku me anîn ziman bi giştî ji em bêjin yekem di axaftina xwe de yan ji em bêjin yekem di nava gotinê xwe de me anîbû ziman ev derfetê ku Rêbertî ji bo jinê pêşwazî kir azadiya jinê azadiya civakê bi nav kir. Li beramberî viya tiştekî ku Tu bi dest bixî yanî bi hêsanî dest bixî tune ye. Ji ber ku dijminekî beramberî em bêjin azadiyê, dijminê ku dijberî mirovatiyê şer dike. Em tenê bêjin weke azadî binavkirin azadiyekî sixteyê ku ew didin na, li beramberî mirovatiyê yanî şerê mirovatiyê dike, şerê rastiyê dike, şerê hebûna mirovatiyê dikin. Zaten zîhniyeta mêrdewletî ye, zîhniyeta kapîtal e. Li beramberî viya tenê mirov dikare bi kîjan awayî azadî bi dest bixe? Hanî belkî bi çalakiyekê hat destpêkirin, ev çalakî çiqas têrker e? Çalakî dema ku têrker nayê dîtin, em bêjin bi Rêbertî vê çalakiyê têrker dîtiba, wê ji jina re gotiba hûn dikarin çalakiyê xwe yê bi vî rengî bidomînin. Ema Rêbertî tişta ku bi destê jinê xist yanî ji hêza ku da jinê got tu jî dikarî bi qasî zilam şer bikî. Tu jî yanî ew mafê te heye tu xwe di asta herî jor de bi rêxistin bikî. Em bêjin di aliyê leşkerî, di aliyê îdeolojî, di aliyê fikrî demê ku Rêbertî ev fikr û felsefe ku pêş xist em bêjin di heman demê de jinên ku yekem tevlî Em bêjin rêxistinê bû tevlî PKK'ê bûn. Ji wê hat destpêkirin heya roja îro her roja ku diçe bi sedan jinê ku diherike nava em bêjin tevgera azadiyê di nava hêzên YJA Starê yanî sedemê xwe azadiya xwe di wir de dîtine. Beramberî zîhniyeta heyî beramberî em bêjin mêrên ku li ser jinê em bêjin tecîz e, tecawîz e, bêehlaqiyên ku didin meşandin. Bêehlaqî ne tenê tu biçî jinekê bi şêwazekê tecawîz bikî. Tenê ew nîne yanî bi nêrînekê bîle, bi gotinekê bîle yanî şideta herî mezin beramberî jina tê meşandin. Ku îro em dibînin jin weke reklamekê didin. Karanîn, azadiya jinê di reklamekê de dîtin. Bi taybet jinên ku xwe di wê astê de dibînin hene. Ji ber ku fikrên wan hîna ne sewiyane, hîna negihane wê astê ku tişta ku dikin rastî li xeyalên xwe xiyanet dikin. Yanî di wê astê de jin xistine û koletir jî kirine ema beramberî her tiştî em bêjin hêza ku Jinên em bijin bi taybet Yeja Star îro li çiyayên Kurdistanê li gel hevalên HPG'ê heman demê em ji bîr nekin hem hevalên me yên xort hem hevalên me yên jin di asta herî jûr de tekoşînekî beramberî zîhniyeta mêrdewletî didin xebitandin. Yanî em vir dibêjin hevalên jin Yeja Star di heman demê de hevalên me yên xort Hevalên me ku bi fikr û felsefeyên Rêbertî gihane astekî ku bi hevalên jin re azad li çiyayên Kurdistanê bi fikr û felsefeyekî herî mirovane û herî mitewazî bi hev re jiyan dikin, bi hev re tekoşîn dikin û bi hezaran şehîdên me yê hem hevalên me yên xort hem hevalên me yên jin di vê tekoşînê de di ora azadiyê de di ora ku gelê xwe yan jî em bêjin hemû gelê Rojhilata Navîn û hemû mirovatiyê dixwazin azad bikin, hêzekî ku em bêjin tê meşandin di aliyê leşkerî de jî astekî ku tê meşandin bandora xwe li ser hemû cîhanê êdî dike. Yanî em bêjin tenê ji bo gelê Kurd na, îro gerdûnî bûye ev hêz û em di wê baweriyê de ne yanî ji baweriyê zêdetir ji ber ku em di hemû aliya de em li kêleka wan e, em bi wan re ne, dilê me, mejiyê me, rihê me, fikrê me niha bi hevalên YJA Star, HPG, YPG, YJA Star û hemû hêzên me yê li Şengalê re ye. Heya ku hêzên me yên YJA Star hebe, heya ku hemû hêzên me yê leşkerî hebe û em zaten di wê hêzê de Tu hêviyekî me yê şikestî nîne ji ber ku her roja diçe ev hêz mezintir dibe. Her roja ku em bêjin rêbertiya me dîlgirtiye rexmê ku hanî me got ya di mejî de azad e weke fîzîkî û di heman demê de hevalê me yê zîndana yên ku îro dîlgirtî ne ema di mejiyê xwe de di fikrê xwe de azad in. Em hêz ji wa digirin. Rast e em ji derve ne ew di zîndana de ne zîndankirî ne. Ema hêza me ya wan e. Ji ber ku berxwedana ku ew didin meşandin hem li zîndana hem li çiya, hêza ku didin me, fikrên ku didin me, baweriya ku didin me û her hevalekî me yê ku şehîd dikeve em xwe di rastiya wa de derbas dikin, em xwe bi hebûna wa nûjen dikin. Yanî ji bo viya yanî mirov çiqa bêje kêm dimîne, em beramberî wan kêm dimînin û em deyndarê wan in. Belê spas dikin herê dawî em bangên we bigirin. Pêwîst e jin di heştê adarê de çi bikin û girîngiya dirûşma Jin Jiyan Azadî di roja heştê adarê de çi ye? Hûn wek Mexmûr amadekariyên we yên pîrozbahiyên çi ne em kêmekî wê jî behs bikin. Ji xwe ta heştê adarê me Starda heştê adarê de heştê adarê de mesela gê semîner hene, meş heye, şano heye. Pîrozbahiyê heştê adarê rastî heştê adarê va çend roja dagirtiye heta Newrozê. Zaten meha adarê hemî dagirtiye. Hemî rojên me rastî dagirtiye heta çarê Nîsanê roj hemî rojên taybet in ji bo me. Heştê adarê de em bijî ça mesela gê her derî gelek jin xwedî xwe derbikevin. Heştê adarê rabin ser piya. Heştê adarê roja hemî jinan e. Ne ku jinek bijî îro ev jinê çû kala ev jinê ji keyfa xwe re çi. Çi jinek kî de heye bangaziya me ji bo hemî jinan e. Heştê adarê li xwe xwedî derkevin, rêbertî xwedî derkevin. Ev mafê dayî hewe hûn lî xwedî derbikevî, hûn rêbertî xwedî derkevî. Ji bo hevalên mesela gên hûn çepera de şer dikin, demê ev dayîkên be televîzyona rûniştî, ew jinê li be televîzyona rûniştî, demê guhdarî dengê we dike, tilîliyê we hevala dikin, çiqe hêzê ji we dengê we digirtin. Çiqe heyecanê mo digire demê dengê we tê mo. Gelek em jin xwe xwedî derbikevin, em bijî ew jin in, pêşeng in. Li we çepera de bin babaranên dewleta Tirk a dagirker we qesê berxwedaniyê dikin û wê heycanê ji li çin ser dijmin siloxanên xwe, tilîliyê xwe deqegê navber nadinê. Rastî gelek em jin ji xwe şerm bikin em rûnî mal de roja heştê adayê lazim em hemî ser piya bî, em rêbertî xwedî derkevîn, gêrîlayên xwe xwedî derkevin. Em hemiya dil û can silav dikî serkeftinê ji bo hemî hevala dixin. Belê spas kî mamoste em peyama we jî bigirin. Yanî însan ji dilê însan tê hîna tiştên gelek cuda bêje ji ber ku rewşa ku em tê de pir cuda ye. Pêwîst nake tenê weke heştê Adarê, pêwîst e em her roj li ser piya bin. Yanî ji bo azadiya xwe tenê em dibên ji bo azadiya Rêbertî zaten Rêbertî azad e, Rêbertî her tim vê ji me re dibêje. Em dibên ji bo azadiya hevalên zindana eger ku weke fîzîkî hevalên me yên zindana Rêbertiya me azad nebe, yanî em çiqas bêjin em ne azad in. Ji bo viya tenê ne weke heştê Adarê, her roj pêwîst e em li kolana bin, her roj pêwîst e em di nava çalakiya de bin. Hanî kîjan mirov di kîjan astê de dikare xebat bide meşandin, kîjan çalakiyê dikare bide meşandin. Zaten dikarin ciwanên ku di vê xetê de xwedî peyam in, dikarin em bêjin di asta têkoşîna gerîla de ji tevlîbûn çêbikin. Û yanî bangawaziyekî ji bo ciwana bi wî alî jî heye yanî ciwanên me pêwîst e herî zêde berê xwe bidin çiyayên azad. Di aliyên din de weke jin û em bêjin dayîk, ciwanên me yên ku em bêjin di aliyên din de xebat didin meşandin. Tevayî em bêjin mirovatiya ji bo azadiya xwe tekoşîn dike yanî em tenê bêjin jin û ciwan li aliyekî din em bêjin civakbûnekî me heye tevayî civaka ku em bêjin îro ji bo azadiyê Têkoşîn dike, dilê wan ji bo azadiyê lê dide. Pêwîst e her roj li kolanan bin, pêwîst e her roj di nava çalakiya de bin. Bi taybet yanî ji bo em xwe azad bikin pêwîst e em tekoşînekî gelekî mezin bidin û bangaziya me ew e ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî û ji bo azadiya xwe em her tim di nava çalakiyê hîn mezintir de bin. Çalakiyekî ku em dikin em têr nabînin, em bes nebînin, em nebêjin heya vir ji min hat. Ji wê zêdetir em di nava hewldana de bin, bangaziya min bi taybet ji bo jin û ciwana ew e ku hîna zêdetir di nava têkoşînekê de bin. Belê guhdarvanên me yên hêja me di vê xeleka bernameya xwe de bi mêvanên xwe yên taybet re girîngiya heştê Adarê, pêşketin û destkeftî, êrîş û zextên li ser jinan tên pêkanîn bi berfirehî nîqaş kir. Ji ber nirxandinên giranbiha em gelek spasiya mêvanê xwe dikin. Spas xweş. Spas xweş. Em li vir gihiştin dawiya bername xwe ya Rojava Mexmûrê heta bernameyek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de dem xweş. Rojeva Mexmûrê.